Encûmena Niştîmanî Kurd li Sûriya li bajarê Qamişlo û nivîsgeha Partî Demokratî Kurdistan Sûriya civata xwe yê berfireh li dar xist. Di civîna roja yekemîn de çend biryarên giring hatin stendin, wekû tevlêbûna her du partiyên ku ji encûmenê derbibûn û careke dî biryar hate stendin ji bo tevlêbûna wan li Encûmena Niştîmanî Kurdî Sûriya. Û li ser vê biryarê her du nûnerên Partiya El Wehdê û her wiha Partiya El Partî Dilxweşiya xwe dane xuyakirin û wiha axivîn. Em gelekî pêxweş in, em vegerane cihê xwe yê heqîqî û tebîî û ji pêşî ve jî me zanîbû sekreterê me yê berê Şêx Alî ne bi meclisê re bû, ne bi siyaseta wê re bû, ne bi tewecihatê wê re bû û em xwe dibînin cizekî esasî û cihê xwe yê tebîî û heqîqî di meclisa di encûmenê de û em ê cihê behwerî û behweriya miletê xwe bin. Ewa resmî ji me re hat, em hatin encûmena xwe ya ku me digot em cizek in jî ew cizê ku înşaellah em ê kar tê de bikin gorî wacîbatê me û em spasiya hevala teva dikin ehzab û musteqilîn û jin meclisê lêvegera me di meclisê de. Wek Partiya Wehdê em berê jî em partîk bûn jê bo me em alîkar bûn di damezrandina vê Encûmana Neştimanî Kurdî de û diyar bû ku rewşa Partiya Wehdê gotê derbas bû. Îro ro îro em beşê vê Partiya Yekîtiya Demokrat em car dibînin encûman cê behweriyê me yê û em cê xwe lê dibînin û em gelekî kêfxweş bûn îro ku em van partiyê xwe re û heval û hogirê xwe re em hazir bûn. Û her wiha nûnerên ku li civatê amade bibûn kêfxweşiya xwe dane xuyakirin û civata xwe bi erênî nirxandin û bi serkeftî ev civat hate destnîşankirin. Îro îcabî bû bi rastî. Bêtirî ku me ne diweqeand yanî em hesab dikir. Yanî muwafeqe bû li ser her du terefê El Partî û El Wehde ev baş bû û ew ê dijî ketin munaqeşat û mudawelata û meclisa me hetanî îro hetanî vê varê gelekî bi selaset û xweşkayî û tefahum şixul meşiya û tiştê mayî jî sibe inşallah wê berdewam be em ê ew jî em ê jêr bişixulin. Sê xalê giring bû. Xalek jê vegerandina wan partiyê ku ji encûmanê hatin dûrketin piştî ku muhaseba sekreterê xwe kirin yek jê Nisredîn Brahîm ê di Şêx Alî ew vegeriyane cihê xwe. Xalek di duwa jî kir ji bo aliyatê mutemer û danîna mutemer û muhasesa a xorta û a jinê û alî. Civata îro ji sibî de heta niha di tiştê ku li ser hat sekinandin meseleyê siyasî nerîn wek hev hatin çawa hebûna encûmenê xurt bibe û berdewamiya karê xwe di komîta têkiliyê derve û di nava îtîlafê de Kongreyê Netewî Kurdî ê Sisiya biryarê ku heta niha hatine girtin nisbet mesela beşdarbûna jinê û xorta erêkirin li ser bû bi îtîfaqa am. Ez wilo bawer im tiştê mayî jî bi nisbet mesela peşdarbûna partiya jî erêkirinek li ser heye. Civat bi dawî nehat û her wiha rojek dî hate dirêjkirin wê çawa ev civat bi dawî were û wê çi biryarên giring bêne pesendkirin, Sebrî Fexrî, Ark, Qamişlo.